Te dikim birêz Newaf, spas tîro mêvanê me li ser vê mijarê. Destpêkê de sedema derxistina kongrê rojnamevanî li avahiya Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKS'ê çi ye? Me ji xwe wek Nûneratiya Herêma Kurdistanê em nûneratiya miletê xwe dikin li her derî heger ji penaberiyê de bê heger hundirê welat de bê. Me hez kir weke erkê xwe em bidin naskirin ji raya giştî re çiqas xerabiyê ku dibe derbarî miletê me ev miletê me yê tekezkirinek bû ev miletê me yê derbider dibe rojane derbider dibe pêdiviyê jiyanê ji xwe tune ne av tune nan tune tu Alavên sotemeniyê tune li ser wê jî îcargirtin û terorkirin û xelk bi nîvê şevê me hez kir em ji diraya giştî re bidin xuyanîkirin çiqas ev desthilata ku xwe kiriye desthilat dema neh salê wê temam dibe çiqas xirabî derbarê xelkê me de bûye û bêhtirîn jî bengewazî Ji bo grantor û ji ber çeka me yê herî ew e tiştek destê me de tune ji xêrê meselê ragihandinê û tiştê di warê aştiyane û medenî û sivîlî û şaristanî ew e ku a ku em bêhtir fetha van qas kiryarê xerab di heqê miletê me û xelkê me de û bê naskirin jî xelk nas bikin ew Wek bi erebî dibêjin re'yil axir qet qebûl nakin. Ya divê xelk wek wa bê, şerîkatiyê qebûl nakin. Divê xelkê li derdora wa wek wa bin, divê her wextî jî mijûl bibin bi tiştin gelekî sivik ji pirsgirêka wan, ji qediya wan, ji bo mesela qediyê wan nema di bala wan de bê. Ev bêhtir me xwe hez kir ji xelkê re diyar bikin û tiştê ku bi serê miletê me hatî destpêka ku bûne desthilat heta anha û çiqasî ê me wekû Encûmena Niştîmanî Kurdî ber armancê me yekrêziyê û bo omîdê miletê me têk neçe me hez kir em derbasî yekîtiya bin ku diyalogê bibin ser ku em ne gelekî bawer bûn lê di bin girintiya dewletek mezin û xwedî rol û bandor di dinyayê temamî de û di devera me de taybet de me hez kir em derbas bibin belkî em karibin tiştekî bikin ji bo xelkê xwe pêş roj. Armanca wê sereke ew eşkerekirina kiryar û mumaresatê peyedîn ku derheqê miletê Kurd û Rojavayê Kurdistanê bi giştî û bi taybetî Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê beriya du rojan dest bi helmeteke Girtina endamê PDKS û ENKS'ê kiribûn girtibûn ser malê wan. Em ê li ser vê bêhtir bisekin birêz ji ber ku em bêjin rêkeftinek yan jî wesîqak ku ji hejmarek temanata pêk dihat şeş xal David Brownstein û Mezlûm Ebdê li ser îmze kiribûn. Yek ji wan xalan xala ku binpêkirin neyên dubarekirin, newên dubarekirin bi taybetî Derheqê ENKS'ê de ti endamên ENKS'ê neyê girtin. Yanî tevî îmzekirina vê belgeyê ji aliyê Mezlûm Ebdê û Braunstein. Çawa PYD binpêkirinan encam dide li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî der mafê endamên meclis de? Ji xwe ne cara yekê Yanî ev nîşana çi ye? Tamam. Ne cara yekê ye dema salekî de ji wextê ku diyalogê dest pê kiriye Ne cara yekê ye PYD pabend namînê li ser soz û tiştê ku li ser xwe datînê ti carî pabend nemaye. Bes vê carê paş hinek kiryarên xerab û gotin û û êrîşkirina li ser pêşmerga û li ser hinek rimûzên Kurda û li ser Encûmena Niştîmanî Kurdî gotinên çewt û xerab hatin gotin. Encûmena Niştîmanî Kurdî desteya diyalogê doz kir li Emrîkiya û li Mezlûm Ebdê ev wezaya em nikarin berdewam bikin heger evana bimînin. Di wê demê de şeş xalê nivîsandî hatin nivîsandin navê wê kirin belga demanata, wesîqa demanata yek ji wana gerek. Eva ku îro roj dibê a ku xerq bûye, a ku lê nebûne xwedî, divê tu girtin çênebê ji tometbariya karê siyasî yan nabê tu kes bê girtin bi sedema siyasetê bê girtin û heger bi sedemek dî jî bê girtin bê girtin nabê bibêjin wela ev jî baş şirove kirin heger bê girtin bê bêjin wek dema xwe yî berê her wextî dibêjin siyasetmedara û tekoşera digirin divê evana karin ne baş kirinin ew jî tekîd bûye heger çitî wiha bibê li ser ragihandinê lêkolînek eşkere û li ber xelkê bê kirin ji bo wê çaxê em zanibin bi rastî negirtinek siyasî ye. Îro roj lê nabin xwedî, lê nebûne xwedî. Ber vê yekê jî me wek dît ji erkê xwe em vî kongrî li dar xin û anha tê xwestin ji Mezlûm Kobanê wek destpêkê xwedîtiye girantor û gotiye wî gotiye li ser xwe gotiye dema gotiye dema çûyî ew xalên baweriyê çarenûsa girtiyên berê Got, got wê demê ez ne serkird bûm û ez ne berpirsyar bûm û ez nikarim ştikî bes dema ji vira wiha de ê tê girtin ez wî digirim û ez berpirsyar im. Ber vê yekê anha ê yekem kes ji wî tê xwestin gerek anha helwesta xwe diyar bike. Gelo bêyî wî bûye? Heger bêyî wî bûye lêkolînek bibe zûtirîn dem ev xelkana bên berdan û azad bibin û lêborîn li wa bibe û lêborîn jî ser ragihandinê li xelkê bibe bêjin me tiştekî ne baş kiriye. Yana û yana Mezlûm Kobanê dibê teref, dibê alî, dibê aliyê din wekû gelek ji xelkê me anha tu carî ne lê ne nerîne weke girantor. Li aliyê din jî em. Xwe pirsiyarek min li ser bêdengiya Mezlûm Ebdê bi taybetî li ser van binpêkirin û bi taybetî ku wî li ser van li ser vê wesîqa demanata îmze kiriye. Te jî te anî ziman û min jî di destpêkê de min got di xala siyê de ku nabe ev binpêkirin derheqê ENKSê de were dubarekirin û ti kesek ji endamê ENKSê li esbab siyasî ye, sedemên siyasî newên girtin ji aliyê PYDê ve. Di xala şeşê de jî di heman belgeyê de di wesîqê de hatiye ku ew kesê ku van binpêkirina rabe divê li ser ragihandinê were eşkerekirin. Fedeh alel yanî li ser ragihandinê bi giştî were sizadan. Te got Mezlûm Ebdê gotiye çi kesek were girtin ez berpirs im di ber girtina wî de. Baş heta niha tu daxuyanek yanî gelek binpêkirin ji aliyê PYDê ve hatine kirin. Hem di derheqê endamên ENKS'ê de û hem di derheqên welatiyên Kurd bi giştî birêz Newaf. Heta niha tu daxuyaniyek ne twîtek belav kiriye, daxuyaniyek belav nekiriye li ser girtina endamên ENKS û PDKS'ê yên pêş di roja. Heta niha bêdeng e. Yanî ev nîşana çi? Nîşana ku li gel ENKS'ê rawestiyayî, ne daminê tevî ku xwe kiriye daminê PNK'ê, gerentor e. Ê min ez karim bibêjim ji du tişta yek ji wan e yanî ji xwe heger bêdeng bimînê nema dimînê girantor. Li aliyê din yek ji te du wayê. Ya bi rastî teref e û li gel vê girtinê ye yan nikarê biryar ne biryara wî ye. Weke her kes dizanê biryar berê jî em dizanin biryar ne biryara PYD biryar biryara PKK ye ji ber wê jî yek ji xala menî sereke heger em bigihîn encamna di vê rêkeftinê de gerek PKK nemînê desthilat di hundirê Rojava de divê nemînê desthilat. Îcar yek ji diduwa ya nexwedanê biryarê ye nikarê ya aliye ji her du aliya ji xwe divê zelal bibe yan jî divê bi erkê xwe rabe weke girantor bi berpirsyariya xwe zûtirîn wext deriyê tawanbariyê veke lêkolînê bike û li eşkere li pêş xelkê hemû û xuyan bike bi rastî jî girantor li aliyekê. Li aliyê din ême bêhtir Gazinda me yê herî mezin a ku hiştiye em weka tiştê kiryarê dema çûyî de bidin paş xwe û em bibêjin a girîngtirîn û bêhtir ji miletê me re yekrêzî ye û em ê van tiştê ha li paş xwe bihêlin em ê derbas bibin. Dewleta. Amerîka ye. Gerek Amerîka jî anha zûtirîn wext helwesta xwe bidê xuyanîkirin û bê bisekinê. Ji xwe pirsyar çima heta niha nehatî ser hêlê daxuyanî nedayî? Ji xwe ê min ez ne nikarim bibêjim ji xwe dewleteke mezin e û divê ecela hanê de belkî wextê em bibêjin gerek wek me vê ê me jî heger daxuyaniya ENKSê bê, heger daxuyaniya partiyên ji aliyê wê bê, heger ê rêxistinên sivîl bê, evana hemû di vî warê ku deng digihînin Emrîka û deng digihînin dewleta dewletê bi giştî û nûnerê Emrîka ê ku serpereşt e û grantor e di van ê me dibêjim ji xwe nêzîktir gerek helwesta wan jî diyar bibe û bê xuyanîkirin û ê me hemû jî di vî warî de em kar dikin ji bo vê. Li ser li ser bersivê em bêjin yanî wek em karin bêjin PYD bi bi encamdana vê binpêkirinê bi vê kiryarê dema ku hejmareke endamên PDKS û ENKS girtin bi taybetî hemû ê PDKS ne bêguman nameyek gihandiye yanî bersivek daye Amerîka û ENKS. Bi nerîna te çi ji wan dibêje? Em ez dibêjim ji xwe gelek nama didê ne didê Amerîka tenê. Amerîka û ENKSê me. Tamam. Gelek gelek nama didê. Yek jî li alîkê ENKSê re dibêje dibêje şirîkatî ez qebûl nakim. Şirîkatî tu qebûl dikê bê tevlî min bibê. Wek wê. Wek wek ez heme û tu jî tevlî min bibê bi hemû şêweyî û çaxê ez qebûl dikim wek xeyrî wî derbas bûne. Ji aliyekî. Ji aliyê din ez dibêjim îro roj di wedakî ne baş de ye, dixwazê hinek resaila bidê rejîmê, hinek resaila bidê dewletên koma nav dewletî û ê min gelekî muşkila min nîne mesela yek rêziya kurdî bes ku wed'ê wê bimînê serrast û parastî wek em dizanin jî her wextî jî Ti problem li balê tune ji cîkî xwe veguhêzê cîkî dî belkî muşkile li balê tune. Gelek mesaj û name di vî warî de hene. A herî giring û a herî muhim ji bo xelkê me û miletê me ew e a ku ji me re em dibînin bi rastî jî dema pêşî rejîmê karê wiha dikir. Doza qediya xweyî kurdî dikir girtî dikirin ya buhabûn çêdikir yan girîza avê çêdikir ya girîza nan çêdikir ya girîza pêdiviyê xwarinê çêdikir ji bo xelk mijûl bibe bi van meselê wilo îro roj dixwaze tiştin kiryarê wê ku xerab û ew hinekî xelk mijûl bibin bi van tiştê hanê ême jî gerek em şiyar bin di vî warî de. Û evaya nema bimînê bi rastî jî yanî desthilatek bi ti şêwaya naşibê wek hikûmdarîkî wek desthilatekî heger bi rastî jî xwe kiriba ev dema neh sala desthilat ba ne ji bo xelkê divê xelkê bigirê û xelk bê helwest bê xelk neştexilê û tu karî nekê û ji ber vê ez ji ber bo vê yekê jî heta ez karim bibêjim mewduê xwendinê Dixwaze xwendina ew dibêje îdeolojiya wê xelk bixwînin ji bo zane nebin, ji bo hişyar nebin, ji bo nikaribin tişta ji hevdû derxînin. Rastî tiştekî gelekî xerab e dijmina dijmin ez nikarim yanî zimanê min agerê ez bibêjim lê mixabin xelk dema vê dawiyê de gihîna gihana astekî li wan dijminê Xweyî ku desthilat bûn ser wan wan poşman bûne. Baş, tu dibêjî gelek name di riya vê binpêkirin yan jî kiryara xwe vê dawiyê şandiye hem ji rejîmê re hem ji Amerîka re hem ji ENKSê re. Te jî niha te anî ziman te got tevî kiryarên PYD'ê û tevî siyaseta wê nîşaş û em bêjin binpêkirinan derheqê Rojavayê welatiyên Rojavayê Kurdistanê encam didin. Wê her tişt we dayê aliyekî. û li dû xwe hiştiye ji bo yekrêziya navmala kurdî û doza kurdî bi giştî. Lê bi gerentiya Amerîka we qebûl kiriye ku hûn dan û standinan li gel PNK'ê re bikin. Baş, yanî tevî ku em bêjin qonaxek baş di dan û standinan de çêbû. Lê PYD hîn jî di binpêkirinan de, di dirustkirina astengiyan de berdewam in. Eger li ser dawîn kiryaran bisekinin, ev girtina endamên we û tevî ku me got wesîqa. Damanata hatiye îmzekirin navbera Ebdê û Braunstein. Lê tevî vê yekê jî hîn berdewam in. Çi bedaîl li cem ENKS'ê hene pirsyara sereke. ENKS'ê wê çi bike? Wê di helwêsta xwe de berdewam be ji ber ku dibêje tevî tevî her tiştek rû dide li ser erdê ji aliyê PYD'ê ve lê ji bo yekrêziya nav mala Kurdî û ji bo doza Kurdî ji bo miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ew ê di helwêsta xwe de berdewam bin ji bo encamdana rêkeftina giştî. Encûmena Niştimanî Kurdî dema bi dehê sala de karê kiriye karê wê her wextî jî karê aştiyane ye û karê bi aştiyane kar dike bi sivîlî kar dike tu carî çek bi kar naniye. Heger Encûmena Niştîmanî Kurdî weke evê desthilatê wek ew dibêjin di hijdê meha hefta de di 2012 de rahişte çeka rejîmê Gelek xeyaratê Encûmena Niştîmanî hebû wek wan bikin û belkî aniha ji wan bihêztir bana, ji wan bixurttir bana jî. Bes Encûmena Niştîmanî Kurdî dît di dema dehê sala de bi nîzamê re jî berevanî di ber miletê xwe û maf û cîbicîkirina miletê xwe mafê wan kir hetanî ew hatin û bi wan re jî wê berdewam bê. Tu guhertina wê tune lê em ê li ser hemû aliya, li ser hemû deriya û anha îro roj Encûmena Niştîmanî Kurdî çareseriya Sûriya bi giştî tu carî çareser nabê wek şêweyê ku anha ew bi kar tînin wê li ser mêzê çareser bibe û Encûmena Niştîmanî Kurdî şirîk e di çareseriya Sûriya bi giştî de û di nav wê de jî di devera Kurdî de û di hemû deverê Sûriya de. Ema em ê berdewam bin bes ez dibêjim ji xwe ez nikarim tu helwestê bidim em ê çi bikin bes hemû xeyarat li ber me vekirînin di warê aştiyê de, di warê sivîlî de, di warê fedh û hemû karê anha û anha jî berî ez derbas bim gelek dewleta anha Wek tewanbarîkî li vê desthilatê dikin, binpêkirina mafê mirova û ceraimê cengê ne û ê herbê ne. Ji xwe mebesta min eger sînorek ji van binpêkirinan re neyê danîn, bi taybet di derheqê ENKS'ê de li gorî vê wesîqa demanata ku hatiye îmzekirin, wê PYD berdewam be di helwêsta xwe de û bi taybet di danûstandinan de. Wê danûstandinan bike bi PYD'ê. Ez dibêjim heger heger ew Heger ew bi wî ketibê wê qenaetê de gelekî şaş e nikarê berdewam bike ji ber ê jê mestir û dewletê gelekî mezin û gelek nimûne hene. Diktatorên mezin û tuxatên mezin nikarîbûn berdewam bikin dijî îrada mileta dijî re. Heger tu ne kurd bî jî bes ana te xwe kiriye desthilat li ser deverekî û hemû pêkhatî tê de henin divê raya giştî Divê helwesta wan, divê pêdiviyê jiyanê û bi rastî jî di vî dema anha de ji bedêla ku pêdiviyê jiyanê ji wa re bi cî bi cî bikirana, girtinê dike evaya jî bigihê astekê xelk nema tehmûl bikin û di nerîna min de dewlet jî wê nikaribin heta dawî bêdeng bimînin û anha jî ji bo Yanî gelo tu dibîne her binpêkirinek, her kiryarek ji aliyê PYD'ê ve li Rojavayê Kurdistanê tê encamdan. Bi tenê armanca wê armanckirina danûstandinên kurdî kurdî ye yanî yanî bi van kiryara radibe li Rojava ji bo ku astengiyan dirûst bike ji bo ku danûstandin berdewam nekin. Em ez dibêjim gelek aliyê bi vî rengî şirove dikin. Em biryar ji xwe ne a wan e PYD biryar ne a PYD ye. Biryar a remote control destê hinekî dî ye tu eleqatê wan ji vê danûstandinê û diyalogê tune. Bes hêviyê me û omîdê me ew in Ku ew bi xwe xwe şiyar bikin û wek ana jî dema çûyî tu ana vegerê ji bişopînê, du tiştê gelekî muhim, gelekî giring ji wa re giring e. Yanî çilo vê xelkê bêdeng bikin, çilo vê xelkê bihêlin ê ku razî bê razî bê û ê nerazî bê çolkê û derkevê ji welat û ê ku ji derve de jî nikaribê vegerê û çawa pera kom bikin û bidin hevdu. Yanî neh sala yek desthilat e û ev qas derge û miabir û bitrol û ev qas hîna xelk nikare nikare ava xelkê tewfîr bike. Ev ya wê nikaribê berdewam bike di vî wed'ê hanê de heger. Dewlet û dinya qebûl bike wê xelkê wê bi xwe li wê dê qebûl nekin, miletê qebûl neke, xelk gihayê astekî nema tehmûl dibe. Yanî rojane tewasil heye û em bi hevdû dibînin û ez berî derbas bibim ez biraderna re min telefon kir gotin wellahî tiştê ku we îro gotiye we kêm gotiye we ne zêde gotiye li ser erdê bes xelk nikarin biştexin. Belê. Zor spas ji bo Serokê Nûneratiya Herêma Kurdistanê ya ENKSê Birêz Newaf Reşîd îro ti mêvanê Stûdya Arkê bû. Zor spas li ser axaftina te û amadebûna te. Spas.